Bêjim. Hine qolê me de ye tişkê ve de Rusya kevne tê de bo hebine bela. Wê li qolê rake bo xatira Xwedê ya pêxember ve ji devrê me heta vê evê halê me ew e. Em jî guneh in. Habêje me berjê kêşa nebêye me gome şûrek kêşe daqepa bibî jêre bêje am kin neke na na rake na çeken ev hêle hoke me hetil Hindî gavê dê bên em ha em ên em em ên em pişta xan re me bibin da dirist bibîtin. Ne ne pişta xan re ben ne weydî ben ma gun hej me nay defrê me heta biga halê me ev e. Yani ayalik me kete an araba sekten yeke da em ê kul xwe ken. Hatin vê hefteyê ne hefteya dî. Ha bi heyvê ne heyva dî dê. Êj direwat ken direwat ken. Bêbextiyat ken. Em ê çend carî bêne werin. Na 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 ha vê heyvê na vê heyva dî na. Ê ne guneh me têtin bi xatira xwe yekê hikmet me ne pirsî ve kî din me pirsîtin. Ne goz endadê me kewtene. Eyalîk me kewte tê da. Guneh me têtin. Ez deprê me heta vê gavê halê me ev e. Em bihîn û bixarê rabîrin em tevîye ramirin. Ne guneh me tê deprê me heta vê gavê halê me ev e. Bo qemerê jî bêjim. Çike me kene tê da. Guneh me têtin. Baş ya ev şikayete riha hevekem xwe bî. Me bên ve deh came me got ve ne ne nayê nayê. A eyalê me kevtê de de holê hata. Guneh me têtin. Indadê me pirsin bo xatira Xwedê ya pêxembera. Ji deprê me heta vê gavê halê me ev e. Em ê di vê halê de. Bên û bixar tê te me biçike me ve adiz bin nexweşê bin yehoyê.